Dewleta Tirk di binya xwe ye yanî di esasê tekwîna xwe de, avakirina xwe de yanî li ser nemana gelên mentiqê xwe ava kiriye. Yanî serî de mesela îbada qirkirina Ermeniya, Aşûriya, Siryaniya. Taban dewleta Tirk heta niho îtîbar dike yanî mana Kurd yanî wek civatik hê jî maye îtîbar dike binketine ji wê re. Yê ji ber xwe ava kiriye ser esasê neman û qirkirina yanî miletên mentiqa Rojhilata Navîn û niha di serî de yanî yê herî xeter ser xwe dibîne Kurd e. Bi îtîbar Kurd di aliyê demografî de, aliyê hebûnê de yanî ew îtîbar dikin ev hebûna he pir xeter e ser wa û dewleta wa ya yanî dagirker e hem faşist e. Naxwazim yanî di vê serdema niha em tê de ew dibînin yanî wek piştî şoreşa Rojava û menatiqê Bakurê Sûrî yanî hatin rizgarkirin ji DAIŞ'ê. Temen DAIŞ edata esasî ya dewleta Tirk ji bo yanî pêkhatê şoreşa Rojava û Bakurê Sûrî eslen xirek e. Demê di wê de bin ket û taybet yanî berxwedana mezin ya Kobanî, binketina DAIŞ'ê û dewleta Tirk îtîbar kir ino binketina DAIŞ û reva DAIŞ binketine ji wê re. Taban mubaşir niha tedexulê dike. Yanî ew edewatê destê wê de yê bin navê yanî ev çetê Cêşil Hur û filan û bêvan nema dikare tişkî bike, nema dikare tişkî pêk bîne. Tedî ewqas grûpên çete dane hev û navê Cêşil Wetenî û nizam çi li wa kir. Bes tedî xuya ye çi li serê kaniyê, çi li Efrînê, çi li menatiqê niha tedî navê wê têxin Dar el Furat yan Xisn Zeytûn nizan çi. Yanî tedî ew çete xwe bi xwe jî li hev dikevin û rojane tevcîr, rojane pirsgirêkê wa ji ber xîlafa wa li ser çi ye? Li ser irtîzaqê ye. Bi tirkî murteziq e, bi tirkî talançî ye, bi tirkî yanî eziyetê û xirabiyê yanî çêdike. Taban îro ev tiştê em dibînin taybet Piştî hêdî hêdî yanî destketiyê şoreşa Rojavayê Kurdistan Bakurê Sûrî û rêveberiya xweser hêdî hêdî istiqrar dibe û dibe ne tenê istiqrar dibe bi modêl, nimûzicik cuda Di vê Rojhilata Navîn de wek tecrîbekê bi hemû kêmayî heyî ve tecrîbek bedîl e. Enternatîfa yanî enzîmê qewmeçî û desthilatdarê mentîqî ye. Mubadera General Mezlûm ji bo yekî rêziya Kurd jî û tedî gavên hatin avêtin û heta derecek baş jî rê de diçe ew yekî rêziyê ava dibe. Yanî ev wehşiyeta dewleta Tirk û êrîşê ser Heftanînê dikin taban eşkere ye, zelal e jî çiqas derbê mezin jî tê de xwarin, berxwedanek bê hempa, berxwedanek rastî yanî em nav lê bikin dîrokî belkî hindik e em Tedî bi wa îmkanatê kêm yanî dewleta Tirk cemiyê quweta xwe kir Heftanînê de û bin ket. Taban ev dewlet me got mubadiratê General Mezlûm hêdî hêdî dinecihin. Taban li rex wa yanî nemana wan e. Hemû dijminê Kurd jî wişik li difikirin. Mesela îro em lê dinêrin. Hemla yek di du ji bo paqijkirina menatiqê Dêrezorê û xelayê DAIŞ'ê ê hê bitir ev dijminê he ketiye di qeleqê de. Ji ber rastiya DAIŞ çi ye? DAIŞ û xwe ew in. Yanî xelîfa DAIŞ eslen Erdogan e. Yanî xelîfa wê ya heqîqî yê rêveberiya wa dike, wa tewcîh dike û wa ji bo menatiqê me de şolandin dîsa Erdogan e. Û taben eşkere ye va roja çiqas dixwazin yanî ew eşîrê ereba li ser yanî Tedî aliyê unsuriya erebî diherikênin weke in û teban yê ew şêxê ereb kuştî vê demê em pê dizanin ew jî DAIŞ in, xelayê DAIŞ in. Xayet jê teban ev tecriba Rêveberiya Xweser a Demokratî yanî taybet menatiqê Dêr, Reqa wa menatiqê ereb bi tir heyî dixwaze wê û nimûzeci bin bêxe. Teharukatê dewleta Tirk vê serdemê de mana wê çi ye? Mana wê ino ew dibînin doza Kurd Kurdistan di vê serdemê de ser dikeve. Qasî êrişê dijmin zêde dibin, mirov fêm dike weqasê em nêzîk û yanî rojê azadiyê ne. Di vê şerşefê de mirov fêm ke baş e. Dîsa binketina wan li Heftanînê yanî gor melûmatê heta niha heyîn. Belkî carê ewil e jî eskerê wan wek temerudê dike, wek înşîqaqê dike. Heta niha gor min xwendî 124 eskera wek înşîqaq kirine. Qismik ji wa lingê xwe, destê xwe birîn dikin ew xwe ji bo yî ye nekevin vi şer. Delaletê ino binketina dewleta Tirk û çetê wî ye.